Zindan mirov dixîne, mirov dirizîne. Tu dibî wek qalikekî pûç, zindan qada man û nemanê ye. Yan tu yê ji bo qurtek av û pariyek nan fermanên wan bicîbînî, yan jî canê te digirin. Îcar can şîrîn e, herkes nikare canê xwe teslîm bike. Ma em hemû ne wisan e. Ma em hemû nebûne êsîrê canê xwe yê şêrîn. Em çi dikişînin ji destê canê xwe dikişînin. Li vê derê navê mêrxasiyê mirin e. Mêrxasiyekî din perenak e. Dojeh yek ji çîrokên Recep Duldar ku ji weşanxaneya Darayê derketiye. Ji 104 ropelan pêk tê. Çapa yekem di sala 2019 de hatiye weşandin. Di vê salê de yek ji pirtûkên ku herî zêde hatin xwendin û eleqeya mezin dît Dojeh bû. Dojeh ji bîranînên nivîskarê xwe yê zindana Amedê pêk tê. Recep Dildar nivîskar, wergêr û helbestvanek ji Bakurê Kurdistanê ye. Di sala 1958 de li Karaza Amedê li gundê Baduliyê hatiye dinê. Gelek pirtûkên wî yên Kurdî hene û hatine weşandin.